Bo gengeşakirina van mijaran, van mijarên siyasî aniha ji Elmanyayê rojnamevan Feyyad Osman li gel me ye. Êvar baş birêz Feyyad, aliyên Kurdî li Sûriyê. Aliyên Kurdî li Sûriyê û piştî rêkeftina Duhokê lê vegera xwe ya siyasî ava kirin. Lê nakokiyên di hundirî laşê ENKSê de hîn çareser nebûne. Tevgera Kurdî di nerîna te de li Sûriyê ber ku ve diçe? Ya zor spas bo pirsa we û telefûna we. Qurban ewa mesele pêwîst e hinekî merab awakî zanistî, demokratî, elmî li ser gotina kelîma lêger lêvegera siyasî ya jî merceê merceê siyasî. Eger ewna dixwazin bêjin ku weke weke nûnertiya gel bê kirin ya jî weke meclis şe'b ewa ev ev hilbijartina ev tiştê pêkhatî hemû şaş e. Li gorî nirînên zor kesên ku mesele bi awakî zanistî lêkolînê ser dikin ji ber ku lêvegera siyasî ya jî ya jî ya jî weke weke komîsyona ya jî grûpeke mecmueke ya jî weke meclisa şe'b nûnertiya gel bike pêwîst e ji aliyê gel bê hilbijartin. Yanî gel pêwîst e ew nûnertiyê hilbijêre, întixab bike ku şer'iyeta gel bistîne. Ev lêvegera siyasî hatî hilbijartin, ev me re kane bêje Nûnertiya çend hizbên siyasî dike. Ji salê 2011 de demêk ev ENKS'ê hatiye damezrandin heya niha heya niha meşgûl e, mijûlî pirsgirêkên xwe yî navxweyî navxweyî hizbî hizbiyetî ye. Ev lêvegera siyasî hilbijartineke hatî meydanê bes nûnertiya çend kursiyên hizbiyên siyasî dike, temsîliya gelê Kurd ya Kurdistana Rojava nake. Gelek grûpên li Rojava hene, Kurdistana Rojava hene weke birayê me yî nêzdî hene, mesela wek we behs kirî hatî ragihandin di nûçeyan de, mesela jinan nîviyê nîvê civaka Kurdî li Rojava, nîvê civaka me jin in, jin roleke sereke mezin dilîzin di nav civaka Kurdî de û her wiha xort û ciwanên Kurd jî yanî mafê wan hatî xwarin. Gotina min çi ye? Ev bingeh, ev şêwaya mesela Hewlêrê yek e, Hewlêrê du, Desteya Bilind, Dehûk. Eva her care ji xwe re bi zemîn hinekî mesela xwe derbas dikin, tiştekî ava dikin. Pêwîst e di bingeha de ya yekem bihata berdewamkirin û bihakî rasteqîn, durist, weke stûneke baş bihata meydanê û bihata avakirin. Li gorî nêrîna min ev lêvegera siyasî gelekî kêm e, gelekî hinekî tê de şaşbûn hene û Pêwîst e pêwîst e lêvegera siyasî ji kesên ji kesên serbixwe, ji kesên musteqil bê hilbijartin, bê Belê birêz avakirin. Feyad, yanê di vê babetê de tu rexnê li kîjan alî dikî? ENKSê lê tev demê? Ewa ENKS ENKS ji roja hatî avakirin heya niha hîştiye ki tevgera kurdî bi wekî bi wekî yewaş hêdî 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 tevger bike hereket bike. Ji ber ku pirsgirêkê we yî navxweyî ginikane zû bi lez mesela pirsgirêkê xwe yî navxweyî çareser bike. Yanî pêwîst e yanî gotina min gotina min niha eger muweqet e lê vegera siyasî mena kane tehemul bike bêje hatiye avakirin gi gi rojek bê gi gel gel nûnertiyê xwe hilbijêre. Lê ew yanî di di mena eger hesab bike nûnertiya wan gi ta gi rojek gi rojek hilbijartina demokratî bi awakî azad, hur bê bê lidarxistin. Belê. Mera karin bêje gelek partiyên siyasî ê ê îflas bikin, ê li mala xwe danişin rûnin. Ê Belê. xwe henekê xwe nedikin li ser xebata li ser kursiyê. Belê birêz Feyad, ev aliyên siyasî yên Kurdî li Sûriyê wê karibin herêmên Kurdî li Sûriyê di pêşerojê de birêve bibin? Ez bawer nakim. Yani ez bawer yani bawer nakim ki bi va bi va şêweyî karibin veku gelek gelek rêxistin eger ez nirina xwe dibêjim weke nirin kesekî ji dûr ve temaşe dike, lêkolîn dike, teqîb dikim veku gelek grûpa hene li derva ne. Yani nûnertiya miletê Kurd nayê kirin. Ew çend hizbên siyasî na eger heqîqet lê mêze bikî yani çend ew kesê ketin lêvegera siyasî hemû hemû bêtirî wana sekreterên partiyên Kurdî ne. 30 40 sal in wana alî siyasî de îflas kirine. Eger bi heqîqet gere ewna li mala xwe danişin, rûnin û tevgera xwe, hizbiyeta xwe nûjen bikin, modern bikin. Rê bidin kesên eqlê wan nûjen in, modern in, rê bidin ciwana xortên Kurd ki mesela Kurdî baştir rê biabin. Belê birêz yanê li gorî li gorî gotinên te divê ciwan û jin û hin kesayetên serbixwe jî rola xwe di lêvegera siyasî de bileyzin. Lê di heman mijarê de ez dixwazim ji te nas bikim birêz Feyad. Yanê Tirkiye berî berî demekê ragihand ku ew li dijî her sê kantonan û avakirina welatekî Kurdî li ser sînorê wê ye. Û Cemîl Bayîq berî demeke kurt wî jî ragihand ku serokê rastî yê DAIŞ'ê ew Erdogan e. Pirs li vir ew e, eger biryara rûxandina rêxistina DAIŞ'ê ji hêla Netewên Yekbûyî û welatên cîhanê û Amerîka ji hêla wan ve hatiye derxistin, helwestên Tirkiyeyê wê çi bin û herwiha helwesta tevgera Kurdî li hundirî Sûriyeyê wê çi be? Tirkiye bi riya danûstandin diyalogên siyasî li gel li gel PKK li li Bakurî Kurdistanê hinekî Tirkiye dixwaze bi siyaseta xwe yî qurnaz demê demê zeman qezenc bike. Tirkiye qet naxwaze ebeden qebûlî nake ku tiştekî şêweyî Kurdî li Kurdistana Rojava ava bibe li ber sînorê xwe yî nêzîkî 800 kîlometr Dirêjeyî heye li gel li gel Kurdistanên Rojava. Bi qet şêweyî qebûl nake. Ew siyaseta xwe yî nerm niha dimeşîne dixwaze mesela hinekî qezenc bike û demê demê bi rêva bi şêweyî hinekî bike xew. Yanî mustehîl e mustehîl e tiştekî Kurdî li Kurdistanên Rojava Tirk qebûl bike bê ava ke. Eger eger hinekî pirsgirêk çêbin û Tirkiye nehêle tedexul bike, nehêle tiştekî Kurdî ava bibe li Kurdistana Rojava wê demê mesela diyaloga danûstandinên aştî siyasî navbera Tirkiye û PYK ew jî têk ew jî têk biçe mumkîn e tehlûkeke xetereke gelekî mezin dîsa dubare şerekî mezin bê darxistin çêbibe. Belê zor spas rojnamevan Feyyad Osman ku tu ji Elmanyayê bi me re bû zor spas ser van agahiyan dem baş.